ئەم کاتێەوە باش بینەران و بیسەرانی تەلەڤیزیۆنی فریدۆم ئەم شرکۆ گەنجی لە هەرێمەکانی پاراستنی مێدیا بە بەرنامەیەکی دیکە لە هێڵی سێ گەشتینەوە لای ئێوەی بەڕێز. مژاری ئەو بەرنامەم تەرخان کردو بە پرسی ژنان و ئەوەی کە زانستی نوێی ژنۆلۆژی چییە؟ ژن لە ناو کۆمەڵگای ڕۆژهەڵاتی کوردستان و ئێران خاوەن چ ڕۆڵ و میسیۆن و پێگەیەکی هەیە؟ چۆن دەتوانێت ژنان خۆیان بەڕێخستن بکەن و دنێو کۆمەڵگایەکدا کە باز لە توندوتیژی دەکردرێ بتوانن خودی لە بۆچوون و فکر و ڕامانی خۆیان دەرکەون. بۆ مەبەستا میوانداریمان کردو لە بەڕێز ئارمانج ساریا ئەندامی دەستەی بەڕێوەبەری کەژەر. زۆر سپاس ئارمانج ساریا بۆی کە میوانی بەرنامە ئێمە بوون. بەڕێز ئارمانج بۆ دەستپێکی بەرنامە دەمهەوێ ئەو پرسە لە ئێوە بکەم. کۆمەڵگای ئێران دوور و نزیک ئێوە دەیشۆپێرن بە نزیکەوە تاقیب دەکەن. دەمەوێت وەکو نرخاندنێکی گشتی ڕەوشی ژنان لەناو ئێران چۆن دەنخێن بەتایبەت دوای ئەو هەڵبژاردن و ئینتخاباتێنێک کە بەڕێوە چوویە ئێستا ڕەوشی ژنان بەگشتی چۆن دەبین ڕێخستنی وان چۆنە و کۆمەڵگای ئێران بەتایبەت چۆن دەنخێن ئێوە؟ یعنی مژارێکی وسا گرنگ ئەم نیقاش دەکەین ئەس دەستپێکی ویا بێژمانێ مژارێ ژن مژارێکی پڕ بەرفرە هەیە و مژارێکی ئەسندا بنگەهی civak ifade dike. Yani ji bo navê ne tenê hani jinê İran yani jê rojhilatna pir tişt heye di cîhanê de hevbeş tê jiyan kirin ji bo jina. Yani rewşê ku jinê İran yani İranî jiyan dikin kîjan gel be yani cevazînî ne ev Fars be, Kurd be, Azerî be, Belûc be yani pir netev hene ji ber kulê İranî. Yani de alê jin de em meze bikin tiştê ku tê jiyan kirin hevbeş e aynî. Yani tiştê ku jinên ku li İran jiyan dikin dijîn mirov meze bike di tevahî dinyayê de aslında pir tişt heye aynî ye hevbeş e. Yani İran jî beşekî wî ifade dike. Rasten li dinyayê de em çabêjin ji İran re mezekirinekî bi vî avayî heye. Yani wek rejîm wek devlet pir tişt qedexe ye. Yani ji bo jina, ji bo ciwana yani ji bo zilam be yani giştî ji bo civak pir tişt qedexe ye. Pir tişt sûce. Güneh e yani em wisa jî dikarin bêjin ji ber ku rejîma İran pir tişt bi navê İslam şîrove dike. Bi navê İslam hatiye qedexe kirin. Qedexeyê herî mezin jî ser jina ye yani. Yani em çabêjin aslında sistemê devlet bi xwe wisa ye. Yani em meze bikin ji dîroka heya rojamayê em meze bikin devlet rejîmekê li dijberê civakê hatiye çêkirin li dijberê yani di bingeh de li dijberê jin hatiye çêkirin. Li dijberê sistema yani rejîma jin hatiye çêkirin. Na İran jî ev rastî yani wek devlet wek rejîm pir baş demeşandin. Yani di dünyayê de jî bi vî yani bi vî avayê tê nas kirin. Yani devletekî pir tund yani diçe ser civak. Yani em meze bikin şiddet pir zêde ye. Hem taybet ji bo jina jî ji bo civak jî. Ama bingehîn de em meze bikin hemû evên tundî li ser jina ye. Yani di dîrokê de di çaxa navîn de nîqaşekî wisa heye. Berê wî jî yani jin însan e yani jin mirov e anna rehê jin heye anna ama na em qirnê bîst û yekemîn de em jiyan dikin em meze bikin li İranê de nîqaşekî bi vî avayî heye. Yani jin wek mirovê dêmîn tê dîtin. û vîya pir eşkere jî dibêjin. Yani wisa em bêjin hinek polîtîka hene yani hinek devlet hene hinek tişt pir bi ziravî dikin. Yani min gote giştî tevayên devletê dinyayê meze bikin netev devletin yani hemû netev devletin hemû jî yani li ser esasê perçixandina civak jin xwe ava kiriye. Yani hinek tişt bi ziravî ev dikin. Kapitalizm bi vî şevazê ev kiriye.
نا ایران دا چاوای پر اشکره belki yek sedem evet kudu dünyada yek boy ve mücadele avkaz beni kaş yani evji mesela ev bandordike ama per aliyek ditirci rastici rejime İran tevahi dijberi jine dijmeni jine yani bak devlet yani dijmeni civakiye yani minak jin de civakide be haksız ne hakira rubru dimine ama ligore evin şeriatı eko sucdar disa jine yani jin bütün dira rubru dimine jin be lidan rubru dimine jin be tecavüz o taciz rubru dimine ama en mezebikin ruhmeko yani evet o seçim beko jin bikarbe yani mafi xo mesela bu xazaj bu tekoşim bir de em mezebikin per evin ali işte ev sistemi şeriatı da de sistemi ev molla ev de mesela eko sucdar dibe disajine برز آرمانج باسولوی کرد که هم دنیو دیروک دا دنیو میتولوژی افسانه دا او بمافیا لسر جن کراوه انحرافه یا بقول ایوه بلاره دا چونیک لنو رول میسونی جن دا هبویا دنیو ایران دا دلن نحقی هیا باشا به پیچوانی وش دولت شتکی دیکه دلید بوچی یعنی گلو پرسیار اوه اگر وایا اگر نحقیق دا کردی اگر جن ما في ويدي بيشل كردن بوچی مثلا سر کوماری ایران بردوام بحثی جندکا بوچی دچه دنیو جنان دا پروپاگاندا دکا یعنی آیا او بیدلوی نکاتو که جنان او مافیان لی خوراوا یعنی ایواوی چون هل دسنگنن yani سر کومار tabii ki bu berjevendi xo politikayı kosa demeşandın yani taybet ev bijartinin davi İran'da yani per evin serokomari ra mesela namzet bubun jbona ko re zedetir bigrin dixastin xitabe hemu evin 5. civak bikin yani de civak da 5'e her mezin jine yani jin yani civak jin o jizlam avad be yani parça jin beyse 5'e jine 5'e islam yani jbona ve devlet ev tişt baş düzeni yani na çima avkas hitabı jindikin jiber ku dixaze kesayeteki jin ligore rejime çipki yani İran bu bir avay devlet hem de Ali zinamda hem de Ali jinda aslında em de bingeh de mezebikin kesayeteki daya avakir dizlan da kesayeteki çava avakiriye haya davi deslattar yani haya davi mesela o çava mesela jin o pır mesela küçük ditin jin vak imrovi diyemin ditin vak cinsi diyem ditin mesela hez nabine vak irade nabine yani sistem de xaza zlameki kesayeteki bu ve havayı avabike yani zlameki çava xo her tişti bine yani naven de jiyane eve yani de keleke de jin mesela kesayeteki çava de xaza avabike de jin de jin o be irade pasif yani mesela to eveki bandor ekibi gerekçene be biat bikej zlamra xubek osa gulam ve bibine hizmetkari ve bibine mesela bedeng be nah ve ev günahkare gerek tutuşne beji mesela devlet sistemi İranji yani çava bi salaya mesela haste civak ekosa bak aslında bir şevazı dixaze civak be ne kadar xine yani civak be parastin beyle yani civak ne kadar bir irade koyup ki zlami bebe ağacı ne kadar tutuşta evki yani ne kadar evci tam bir hem mavayı keti aslında hündürü rejimi de jinji bebe şevazı jibona bir mesela serok komar yani hitabı jini bebe havayı ki aslında yani o sadike ku sanki işte jin iradeyi bir heye jin azade ma ki çi kadar xekiriye ki çi dixaze dikare bike yani o sadike ku yani jin çava jiyan bike bu ki jan şevazi jiyan bike bu ki jan şevazi bi fikre çi bixaze çi bike gerek hemmu devlet belib ki باشا يعني او باو برسله يبكم لا سردم يا دونمي احمد النجاد دا وزيرك لجنان هبو لو سردمج دا الدوران روحانيش دا باس لوي دكن يعني ديسان ديان هوي ما في جنان باوي ك چندانا وزير لجنان بيت بدرت
ینی ژن بچنە ناو سیاست ئایا بەڕاستی ئەوە تەنیا ئیستفادەی ئەبزاریە لە ژن ئەو شتێکی ئێوە دەڵێن یا بەڕاستی کۆمەلگای ئێران یا زیهنیەتی حاکم لەسەر ئێران گەیشتوت ئەو قەناعەتەی کە بەڕاستی وەختی ئەوەیە کاتی ئەوەیە زمانی ئەوەی هاتوو کە ڕۆڵ و میسیۆن بدرێت بە ژنان Yani ez bir tişte bejim ve kesayet ticare baveriyeki mine usanine yani devlet bikare beko jin azat bike yani ev sistemi hey em bejin yani rejime hey gişte cihani daji ya İran emna nikaştken yani beve şevazi beve zihniyet yani bir tarz ekosa fikrandın ticare nikarıcı bu jina jibo civaka jib tiştek bike zaten tiştek olsa bende tiştek olsa mandınca tiştek şaşı aslında yani hayana ev 5000 sal zedetir yani emnaha vak yani jinin ku tekoşini jina dedim em bahsa ne 1000 sala dikinci boy diroki evet civaki mesela yani 5000 sal zedetir tiştek o ev sisteme deslatları hi jibo civak jibo jinji tutuş ki baş ev nekir nikarıcı zaten serviye sası avakire yani eğer ev rastiya xo kabul bike zaten tekçi yani rejime İrancı yani jine ki buya vezir yani ev buya püskire ki jine çağrıser ve tiştek usa nine yani meje evkir mesela vezaret jinaya per rahat dikare beje ku jin gerek biatı zılam bike yani zihniyeteki bir viyavaya yani bak şekil olarak jine yani şekil olarak jine yani nasıl yani em ne karın bejin ki işte jine ki teda cigirt perse ev işte ki daravine yani nane peneli İran minaklı Türkiye vezareti jinu malbat he vezaret jibar ki ev buxuji pabeşe ki ev sistemiye ev devlet buxu ev avakiriye ligori zihniyeta çekiriye yani ligori feraseta xo çekiriye jiboy min gavadın jigot ya yani çima hitabı jina dike duhaze mesela jineki ligori zihniyeta xo bide avakirin jiboy ve hitap dike yani jinara usa dede ki sanki yani jin biçin reye xo bikar binin her tiş xalas dibe yani ve ali de mesela yani naha even usa da ji yani de sisteme heyi da jin te da ji bikreji jin te da dahale yani jibonavi alternatif peviste yani çağ dınav ve sistemi da dınav zihniyeteki usa da jin kare xo azat biki yani lider ve sistemi gerekecin xora re o re bazin evin tekoşini azadi bibine yani ne yap de cihani da ji de İran da ji mesela per rexsenin jina heye rastici tekoşineki heye rastici kedeki heye bedeleki hatiye danin henek rexsenin jina hene بناء فيمينيزم جو خو بيناسي دكن هناك بس رخصتن جهنا خواك فيمينيست بيناسي نكن ev ediş evivane yani feraset evane yani me got ya asteki tekoşin didin lebele ne kadar hoş sistemi xalas bikin jibar ki bu hem bütün avai sistem yani bu hem avai sistem ret nekirne jiboy ev İran'e jibi bir avai yani jin eğer rasti bixaze azad be ev sistem ret bikin kabul neke jibar ko sistemi zihniyete hi deslatları ezlam yani jibo jinji jibo civakji tut işte ki bikar be ev ki nine zaten ev sistemli dijveli ve avabi yani ça mesela ev ki bir de çekir yani zede bir rasti jina yani ça elna be yani zede binge hi nine aslında işte kusnaj ev basula ev kirka komalgaya ام بلين وكي حكومتش دي هي جنيك لغور خوي يعني فكري زلام يا فكري بياو دنيمي دا حاكم به لانه مجلس زادنو برلمان ايران دا دبينين هندك طرح يا بلان هي بون مونو مثلا بلاني او هي ك دخوازن زاروكي كبيدا كوبابا بخوازن بخيب كان فقد عيني حال او كسيكا دبت خودي او زاروكا دتوانا لقلبي زماون ديش بكا يعني ازدواج بكات او طرح تسيبويا خودي جنان دستي خوان رادا كان يا بو بحث الصيغه او بحث او كرد كدبيني باشا قالوا برسير اويا جن چنده تيدا دخيله چنده تيدا مداخله دك او طرحه او بلانات دجا جنانه بخوان او بكرن يعني ايا جنيش بشكل او پلان آنتیژنیه دنو او سیستما پیاسالار که باسی دکن؟ نایز بیشم جبوی جواک ام تجارت نکردن نرخاندنه که اوسا بکن همو جواک اوسای ام نراست
mesela kapitalizm olsa şirovedike. Yani çağırdı beyecek o işte yani rejime, sisteme sermayedari. Yani hemu insan mırov aynı. Civak aynı olsa şirovedike. Ev şiroveki şaşı. Na raste mesela rejim dixaze civak eke olsa ava biken. Dınav rejimi da jî ekovet işte red dikin jî pirin. Yani çava li dijberê sistemine û tekoşin dikin. Yani jin jî heye, ciwan jî heye, giştî civak şitê de heye. Na ev kesimeke. Yani ev bi hezaran salan her tim hebûye. Em wî wek modernîte demokratîk dinirxînin. Yani zaten ne baya, na civak şî ne bu yani. Ev tiştekî de ama aliyekî dîtirici rejim jî di hinek aliyê de serkefte dibe. Na di civak da mesela pir tiş bi destê devlet hatiye evkirin, çekirin. Min gava din jî got rejime İran jî hinek aliyê de serketiye. Hemû tişteni bi devlet re em nikarin ifade bikin. Niha civak da jî pir tiştên paşketî tê jiyan kirin. Yani tevahi civakna, mirov nikare bi şewazî şîrove bike. Ama kesimeki civak da rastî jî marjinal bûyîn. Yani usa êdî jî cevherê xwe derketin. Dîsa alî ahlakî da mesela pirsgirêk hene. Yani hem alî jin de jî alî zilam da jî mesela pir tiştên ahlakî derdikeve. Yani tişte herê xeter çi ye? Na sistem dixwaze li ser jin evek olsa ferz bik. Yani jin koleye, jin insan diyemine, jin gerek viya ferz bike. Yani viya ça olsa edi da kurtine. Yani edi bibe cevheri. Sistem dixwaze jinekî bi vî avaya bike. Yani di nav sistemê de jinên ku xwe olsa dibînin hene. Yani rastî jî mesela kesimekî jin heye ku yani olsa dibîne ku yani ev her tim gerek di piş zilam de be. Dibin siyah zilam da jiyan bike. Ev nokta xetere. Yani Reber Abdullah Öcalan jî mesela ev nokta pir olsa yani mijarê jin yani pir olsa bi kurayî şîrove dike û ev jî mesela ev tespîta zaten serokatiye. Yani hani rejim dixwaze yani modernîte heyî em bêjin yani sermayedarî di rojnameyê îro de em jiyan dikin. Dixwaze jinekî heye davî olsa yani rastiya xwe dur bikeve xwe nas neke mesela dixwaze ava bike. Yani dibêje jin jî di astekî de viya qabil kiriye. Dibêje xeterê herî mezin ev e. Dema ku jin ev heyî normal bibîne li vê derê de zaten pir tişt êdî ça em bêjin dirize. Yani ev rastêke çi qas sistemê desthilatdar bi hezaran sala li ser civak êriş kiriye li hemberî vê civak xwe parastiye. Eko di nav vê parastinê de her zêde berxwe daye yek ji jin e. Mesela em dîqat bikin çima arteşê herî mezin, çima evin êrişkarên herî mezin, hêzên şer herî mezin, çima destpêkî di civakê de êrişî jine dike? Daişin ne bi vê avayî bû? Ça ketin mesela nav civakê de destpêkekî ev kirin, jin ev kirin. Yani aslında sistemê desthilatdarî viya pir baş dizane ki jin di nav civakê de hêzekî pir mezin e. Bingehê civakê ye. Ji bo wê dixwaze ev bingeh yani ça bike zuha bike, hiş bike. Yani na İran jî bi vê şewazê dike. Çima qas ser jin qedexe çê dike yani rejim. Yani aliyekî de ji jinê tirs heye. Yani na bi şoreşa Cumhuriyê İslamî de jî pir tişt hate guartin. Di berê wê de jî bila kes nebêje yani piştî İslam yani direkt bu ev na di dönemê şah da jî li hember jin evekî pir mezin heye yani. Daxuyanîn şah şî em dizan mesela ji bo jina evsa ev kire. Yani evek olsa nîne ne modernîzme heyî ne jî em bêjin evin feodal evin olsa bi ol bi kar anîna heyî ji bo jina şîrovekê wan rast ev nîne ji ber ku ev bixwe hemû parçeyekê sistemê ye yani. Biraz armanc rêberî Komara İslamî salê par di to bîrtan planek ya rêziknameyekî malbatî xanewedeyî drûst kirbû li gor ew rêziknameya yasaya bas li wê dike gerek pêwîst e
نفوس ایران جمعیت ایران ل 7 میلیون برو 200 میلیون افزایش پیدا بکه زیاده ببید باشه او 200 میلیون یعنی چون جیان دکردی یعنی هندک پرسیار دکن چون دکردی او کسانی که دین دنیا لدایک دبن پشتی پرورده اوانا او زاروکان چون بخیو دکردن چون مزن دبن یعنی او لسر چه اساسی کی زانستی او ترحدیت پلان ریزی کردن یعنی اوانا همو امچا بیشن جبوی بردام کردن نتر دولتیه نه ام دیروکی نتر دولت مزه بکن hani diroke ki ben usa pır embejin direjni ne yani ev yani pişti sermayedari bu netev devlet dazetir peşke. Tabi ev jiheye netev devlet belki ligores şavazi devlete heri nu yekşi ama devlete heri usa bir sistem yani iktidar avakiriye netev devlet. Yani ev cevaziye ve heyem yani ne tenaslı netev devlette. Mesela evin iktidarı emmeze bikin her tüm usayı. Her tüm hasteku dibin destilattariye ve da hecmareki pır zede civaki hebe. Mesela ev aslında ferasete hanedanti. Mesela pır hecmarı nüfusu zede. Yani çima dıhaze jboku hub hizbik. Nahaje ev feraset aniye belki çen Akasal ser derbas bir ama feraset de gohartın ne yani ev destilatari o saat yani hayır hocam iro ev zinit. Na belki henek tiş binavi evin usa mefhumin model usa henek tiş ev kirne ama zihni aynı zihniyete na İranj bir yavayım. Yani çima dıhaze akas hecmar zede be jber ko dıhaze daha zedetir destilatlar be dıhaze arteş daha zede be dıhaze karker daha zede be memur evin daha zedetir insan dibin denetimi de eve bak hezaşer bikar ve mesela bikar bine yani amelivi deri de jin evek çıt deditin yani hemmu mesela zilame destilatlar jin vek makine zaroka dibin yani fabrikayı zarokayı çıkaz zarok çebike avkas jiboyu başya mesela jiboy zilame ki jimalvate ki da embigrin hayya serok komare ki jde embigrin yani Pırk evin zilan yani destilatları da aynı mantıkı. Mesela dınav ve zaroka da eko her zede çin zede be. Yani gerek mesela zaroken kur zede bin yani. Zilam zede be dise. Yani ve deri de zaten bir ferasete ki usada tüm mafi jin tüm mafi evnin yani mirov zaten hani mirov da bir gere ev işte zede ev vatajina be. Ne aynı tiş mesela embejinli Türkiye işte Serok Komari Türkiye Erdoğan aynı işte bir şey. Yani çağa embejin yek ev ne kare devletiye. Yani ne kare aslında ve işte de devlet bir yer bit. Ama drojame iroda jibar ko hem mutiş mesela deste devlet de. Mesela ya aslında çağ dikin belki direkt bütün dina ki. Direkt mesela yasa kanun dernek yine ama çağ dike de meji insan eda hediye mesela veya normal dike. Yani insan da aslında ev hastek piştiği. Yani ev ve mücerek olsa yek de ali nüfus da zahmeti ki permezintine demin de ali aburi da hateri ki permezine disa da ali tendürüsti da eve ki permezine de ali perverde da eve ki permezine yani yani ali bana da yani de mesela eve jinda yani em bir fikrim mesela em duvar ki bir fikrim belki minak ekilse preve ama em ve duvarı mesela em bir fikrim em yansda kever şey derhine mesela çi dimineti da ve duvar çi dimine mesela em dayak ki bir fikrin yansda donzda zaro gibi he yani çan zaro gibi he jive dayak çi dimine yani hem de Ali fiziki olarak mesela pırtışt evde hem de Ali ruhi da pırtışt evde hem mu enerjiye bir diçe yani janeki bir cuda namine hayali nam yajbar ko vakt ne yani jiboy pırtışta yani 24 saatte maleda kardike yani ne teniş boydayık aslında ve Ali da bavji yani gerek 24 saat der ve karbik yani hem mu jana olsa der bas yani jiboy devlet ev pırskirek ne çıkas hecmar zedebe av kastikere insana bir de kuştun. Av kastikere yani jiboy roje çen insan miriye perskirek ne yani nüfus zedebe ve ekoloji ve dagren hene yani mantık ki hayye davet sermayedariye.
هيا داوی منطقی که دستلات لإيران يا بلين دناو وكي إيران وكو سيستمكي لأيني حال مذهبي ودأيني حالش دا نزيك با سرمایداری گوتنێکی دینی ئاوە هەیە بەهشت لەژێر لینگی دایکانە بەردەوام ئەوانە بەحس دەکردرێ گەلو ئەوە بۆچی ئەوەیە هەندێک تێکۆشەرانی ژن دەڵێن باشە بۆچی بەهشت لەژێر لینگی ژنان نیە بۆچی بەهشت لەژێر لینگی دایکانە ئەوە چۆن دەنرخێن ئەوەی یعنی ناش بۆیە مژارێ گوتنێکی سەرۆکەتی هەیە مەسەل سەرۆکەتی ئەمژار دەنرخێنە دەبێژە کو یعنی گوتنە ئیشتە بەهشت دمن لینگی دایکەدایە دەبێژە ئاسنە دەرەوەکی پڕ مەزنە چاوە نەوێ ئالیدا هەنێ ئەم وێ دەریدا مەسەن ژن چقاس بنرخە ژن ئەم وێ مژارێدا ینی خەش ناکەن یعنی نا ئەو گوتنێکی ئیسلامێدا هەیە یعنی مەسەلە وەک گوتنە ئیشتە پێیگامبەر مەسەل ئەوێ yani rogmeve ama kelek evi de em de İslam mezhebikin jin heman vakti vek huriye cennet dibine yani mesaj zılan raçı dibijin de vek o Müslüman ki baş yan beki te harç beki yani aslında yani desilatlar jite çı dixwazin tu ya beki mesela tu biçi cennet evi te mesela cennette ki heye jinin xaşık hene evi hizmet tabikin yani hemen vakti şevazeki mesela mantık ki feraset ki bir şevazi jeye o hemen vakti de İslam'da ji pırtış jinra kadahe belki pırşa İslam pır xarabiye yani İslam ko döneme Hazreti Muhammed'de cevaze pıştı ko Hazreti Muhammed vefat ke yani direkt zaten şer'i iktidar eder keve yani de İslam'da o pırtış diye xarakerin libeli destek yani pış rahatı götün zaten ama bir dönemi de ji emmeze bikin yani feraseti ne tenem İslam bejin yani gişti feraseti ol bejin jibojina feraseti ki azadi bike jibojina mesela rasti jin nas bike nastame jin nas bike hebuna jin nas bike feraseti ko sani ne yani de olada jiberko evjili gore aklı İslam'ı serbest çedbi yani İslam da jibi bir şekli bandorevi yani da aliye ki da hem de rejim peştihi de aliye ki da hem mesela tujin günahkar dibini de aliye ki da yani tutma feki jin nasna ki ama da aliye ki dedi tirjite de beji işte yani behişt de bin lingi daykade rastice ev çıkas rastiye ve evdeki yani levi deri de tezat tekinine nakokiye kinine yani tane dayık ama çima rast ev müjareki mesela pırsemrov gerek servini xaşbke yani jin servi müjare dikanı xaşbken tane çima tane dayık çima ne jin hemu jin dayık ninin yani belki hene pır jin jehe mesela ne xaze usaji evki artık evli gore evi jina da bine yani kes ne kadar dar hakkı evide bir yer bir evki ama yani aslında mrov dikare usaji şirove bike yani jineko bizlam rave bizlam rajiyan bike yani ligor eve zlam be şekilleme yani şekilleme ki eve ki bigre yani evjin mesela yani binnavi dayikti usa pirosti ditin ama jinek embejin serboxa be yani ne embejin ila yani jineki mesela ligore mesela tenijyan bike yani emça bejin ne ketbe pergaleke ditir mesela bir jinere mesela penasek usa ne hatik mugoti ev müjareki nikaşi yani aslında servi müjare nikaşi meji hene yani mesela ne tane ev gotin yani tenici emji gotin ki ev nakına ev feraset emça dikarın ev ki mesela müjareki girin ya پرسێک یان مژارێکی گرینکە ئێوە دەنێ و نرخانی خۆتان باسی دەکەن ژن زانستی ژن یان علمی ژنا تابان بینەرانی ئێمەش ئەوە بۆیان مەراقە کۆنچکاوی بۆیان ساز بووە زانستی ژن یان ژنۆلۆژی کە ئێوە باسی دەکەن چییە تابان ئێمە دەزانین ئێوە هەندێک لێکۆڵینتان کردو سەبارەت بە زانستی ژنۆلۆژی چییە ئایا ئەو هیچ پەیوەندێکی بە ئەو لێکۆڵینەوەی فکری بەڕێز ئۆژەلان هەیە دەکرێت بۆ بینەرانی ئێمە زۆر تەشرۆ بکەن بله نا ژینۆلۆژی ev çend salin davî mijareke pir zêdetê nîqaş kirin yani ez ya bêjim ez pir kêfxweş bûm mesela ji mijareke wisa em na mesela bernameyekê wisa çê dikin ji ber ku
yani jmara yani jinoloji çiye çima jinoloji çabe در حق و مجاره دا پر هم پرس هم نقاش هم جي اوين اوسا پرس يعني بمرة چيد به يعني tabi vek mef'um jinoloji nüye yani vek اوسا بجن kavram tegin jinoloji nüye libeli naverok ka jinoloji per gevne ez dikarim ya bejim naverok avi be hazaran sala ifade edike vek mef'um jara yekemin eko jinoloji bikar ani Reber Abdullah Öcalan'ı de parazname xoye de pırtıka xoye aslında sosyolojiye azadi yani civaknasiya azadi da Reber Apo ev mef'um bikar ani o peşxistana jinoloji hem vek usa emça bejin hem vek perspektifeki hem vek peşniyareki u hem vek rahneki dani peşya jina. Yani aslında gerek bir deri dem rahne dayın oku bidin ku vek jin çima me buxu mesela zanisteki jin jixora pevstinet. Yani demek ez ve denirxanim evnay ko imana hani tişte ku rebertiya me gotiye ne bevi mani daye tam tersi yani me usa bikra ku me nerina rebertiya xud jiber ku der haq jine de rasti jid dünyayı da avqas berfrehu avqas azadi xaz mesela hem nırxandın hem jî tekoşin dandın rastî jî revertiya me yani vi alî de çima me jî mesela divê alî da ji bo mesela tekoşina ji ber ku heman vaxtê tekoşina wê jî mesela me çima evekî nekir yani vi alî de em raxne dayîne wî didin yani ne hem ji bo wê hem ji bo wek jin çima ben xwe re pêwîstî nedît mesela ev mijarekî raxne dayînê ji bo me jina yani me gotiye yani ne yapar kese jma ve perskeç majinoliş. Yani kesime ki jberko per merak dikin per evdikin perstikin o per aslında de pejrinin per kefxaşın jboy perstikin kesime ki hem jboy famkirin hem jehene kesim jehene yani çağır bejin acaba peviste heye. Jberko zanıs zaten heye. Yani vak mefhum raste. Mana jinoloji zanıs de jine. Yani em dikarin usa penase bikin ama ev penase teni terker nabe bu jinoloji. Yani min davadın jigot tegin nüye lebele navarok be hazaran salay. Be hazaran salay ku tişte ku jin jiyankir, civak jiyankir aslında jinoloji evet ki yani edi çam çabejin bu mefhumek. Yani edi minak dîrokajin em dikarin di nav jinolojide mesela lêkolîn bikin, nîqaş bikin, pirs bikin yani em pêş bixin yani pir tişte em darxinin em aborê dikarin têda nîqaş bikin em nüfus dikarin têda nîqaş bikin em mesela jê re tê gotin etik û estetik yani ahlak teoriya yani ahlak û ya xweşbûyînê yani ev mesela evana çağ felsefe ki ama vakti em dikarin têda nîqaş bikin em perverde têda dikarin nîqaş bikin yani hemû tiştê ku aslında jin alakadar dike aslında civak alakadar dike mesela em êdî dikarin bi navê jinoloji da bana nîqaş bikin bana pêş bixin yani êdî mefhumeke heye mesela ev tiştane hemû mesela di nav xwe de kom dike yani ev gavekî pir mezin e tabii ki yani na ez dikarim wê jî bêjim yani penaseyê jinolojî em tenê bi hevokekî em tenê bi evekî em penase nakin ev pir zahmet e yani em hemû zanista mêze bikin dîrok evanê wisa bi hezaran sala heye yani wisa hema dîrek nişkava ev nebûne ji bo jinolojî jî wisa ye yani eko penaseyê jinolojî bike jin bixuye ji ber ku ev zanist e hemû jina ye ev yani jin gerek viya ev bike dema ku ez yani demek ki em dibêjin jinoloji yani em vek zanista jin yani vek manak mefhum em mesela ev dikin di nav vê da civak jî heye yani em jin dikarin jî civak bikin zaten hemû pirsgirek ji wê dest bikir yani ji ber ku zilam xwe ji destpêkê ji jin qut kir ji civak qut kir û civak parça kir yani tabii demek ki em vê dibêjin bahsa zilamê desthilatdar dikin yani hemû pirsgirek bi wê dest bikir yani jinoloji vê vaxtê çi dibe ev qutkirine yani ev parça bûyîne beş bûyîne heyî mesela gerek viya di carekî dîtir de komîser hev dibikî yani ji bo navê
ام دما کو جینولوژی شیروه دکن yani دناف جینولوژی دا جین جی هیه زلام جی هیه جوان جی هیه همو جواک هیه جبوی ام همان وقت جینولوژی وقت زانست دا جواکی پیناسید کن برنامه هلیسه بردوام تیکوشان دکه بوی که استراتژیکی نو پیشکش به بینرانی خوی بکرد دیار او استراتژی نویا یکی گلوان سرراست کردنوی خودی تیکوشانی جنک ایوا بحثی لسر ایوا دکن دنیو زانستی جنولوژیش داکی ایوا باز دکن اوش تا دنرخندره گلو خلکی روشهلات گلانی ایران بتایبد چینی جنان او پرسیاره دکن دنیو زانستی جنولوژی دایا علمی جن یعنی اوی که چون برای خسن کردنی جنان بخویان چون دبید خاون میسیون بن آیا ایوا وکی سازی جنولوژی وکی کجار چتان کرده با پراکتیک بکرده و چتان کرده بتوانن او لحف کردن لیک بکن بتوان اوانا لباری نظری و پراکتیک و بهف بگن جن چون بتوانن او زانستا بخوان پیشکش بکن و بتوان تیکوشانی بکن نا سدمی کو ام دبیجین جینولوژی بسدان سدمی هنه مثلا نا گاوا دیتر جبوی هم گشتی جبوی yani jboy İran jî yani hani gelin ku de İran'da mesela jiyan dikin jî hem pir tişteni xweşkir. Me bahsa pir tiştekir. Mesela me bahsa cinsiyet parestî kir, desthilatdarî kir, zanist perestî mesela heye. Yani jinolojiyek sedem ev ku zanist perestî yani li hemberê wî ye. Mesela ol perestî me bahs kir. Netev perestî mesela ev heye. Yani evane hemû çi ne? Evana hemû ferasetin desthilatdarî ne. Yani em li dijberê zanistînin, em li dijberê zanist perestî ne. Ji ber ku ev ferasetekî desthilatdarî. Na jinolojî li hemberê wî ye. Pirsgirêkên ku di nav civakê de tê jiyankirin jinolojî ji bo wana re çareserê ev bike îddiayekî bi wî şewaziyê û bi kîjan şewazî bi pêşengtiye bi fikra jinê azad. Na ev jî meselekî têkoşînî. Na em bêjin ku jin di roja me îro da azad e jin serbixwe ne bi şewaziyê yani em azadî li gorî pîvanên modernîzm em şîrove nakin. Jinekê işte kar bike, jinekê bixwîne, jinekê işte çawa dixwaze wisa jiyan bike azadî yani na modernîzm azadî wisa şîrove kiriye. Azadiyên kesayetê heye, azadî civakî nîne. Yani jinekê dikare wisa jiyan bike ama bi milyonan jin yani bi tundî yani bi tundbûyînê pir mezin re rûbirî. Yani em vî nakin. Ji bo ev İran û ji bo Rojhilat jî yani Rojhilata Kurdistan jî bi vî avayî. Na pir tiştin ku di İranê de ji bo jin tê ferskirin heman wextê ev aynı tiş ji bo Rojhilat da di nav Kurda da jî wisa tê jiyan. Yani tiştê ku İran ji bo hani di jinên İranî re yani Fars re yani ji genî dîtir ev dike ji bo jinê Kurd jî hemen tiş derbas derde. Yani tabi di nav civakê Kurd de hinek tiştene cuda ne yani. Yani hani Kurd vekî yani her gelekî di nav xwe de cudabûyînê wî heye. Yani ji bona wî di taybet li hember rejimê İran desthilatdarî heye re jinolojî wek ez çawa bêjim çareseriyekî nebe yani. Wek derman em dikarin mesela pênasî bikin. Yani ji ber ku me gotiye mesela wek feraset em tu cara yani jinoloji tu cara cinsiyet parestî kabul nake yani. Nikare ev bike. Eğer yani ser ve esas bike zaten peviste jinoloji nîne. Yani eğer em mesela jinoloji aynı ferasette ev bike peviste nîne. Yani ji bo ev İranî jî yani rastla mesela min berî jî got devlet pir zêde tundî dike pir tişt hatiye qedexe kirin ama li hemberê wê hem de nav jinan da hem de nav civakê de li hemberê wê nerazî bûyîn pir derkete dîrokê wê jî hem dizan yani. Hem yani hem alî Kurdistan da hem de alî evên İran dîtir de mesela pir tevgerên ku tekoşînvan derketine pir jinên tekoşînvan derketine belki em bêjin pir evekî serkeftê neketiye dest yani pir alîye de belki sistem de alîyekî de perçikan de ev kiriye ama ev rih tu cara ondan nebûye. Yani bi jinolojî re aslında ev tekoşînên heyî ev tevgerên e jinan heyî dikarin di nav jinolojî de di zeminekî yani evekî hevbeş de dikarin tekoşînekî daha bilindtir bikin. Ji bo em dibêjin jinolojî ji bo tevahî jina ye. Yani jinolojî aslında ferasetekî gerdûnî ye. O ev di nav vê ferasetê gerdûnî de
البت جواکا ایران و جنن ایران و جنن روشلات کردستان جهیه. براستی پیمان خوش زورتر سبارت به مجاری جنولوژی یعنی هم پرس بکین بگومان برنامه نسر آوانه دبید فقط ماوی برنامه کمان کم ماوی بکورتی اگر سپاسو دکم ولامی او پرسمان بدن و پرسی دوایا جنولوژی چی بو کومالگای روشلات بتایبت چی نجنان پیه؟ ev mijarên bibêya vayê tenê em bêjin yani komiteyekî yan jî evekî rêxistinekî têrê nake. Yani ev hedefê me heye ku di nav komalgeyê Îran da di nav komalgeyê Rojhilatê Kurdistan da em jinolojî bixin rojevê de wek destpêk. Niha heye aslında kesên ku takip dikin li hember pirsgirêkên jin li hember pirsgirêkê civak hestiyarin takip dikin û dixwazin nas jî bikin. Vê alî de em dixwazin bêhtir naskirin bidin çêkirin. Yani em dixwazin yani ev mijar bikeve nav civakê de nav jina de û nîqaşekî pir mezin çî bî. Yani demek em dibêjin nîqaş tenê de asla axaftin da mandin ne. Yani ça bibe jin jinolojî aîdê xwe bibîne yani civak jinolojî aîdê xwe bibîne, nas bike, hemêz bike û jinolojî pêş bixe. Yani jinolojî xebatekî em eger wek xebatekê bikin xebatekî civakê ye. Zanist tiştekî gerdûnî ye. Em gotiye îddiayê jinolojî ev e ku gerdûnî be. Yani ji bo komalgeyê Îran jî yani destpêkê her zêde naskirinekî daha xurttir pêwîst e. Rojevkirin û nîqaşê wî pêwîst e. Yani di nava nîqaşa da pirsgirêkê jin, pirsgirêkê civak çi ye? Mesela pirsgirêkê zaroka çi ye? Pirsgirêkê civana çi ye? Zilam jî mesela xwe tê de gerek bikaribe îfade bike, xwe tê de yani xwe li gorî wê gerek bigorîne. Yani ev xwe guartin tenê pirsgirêkê jin nîne, zilam gerek xwe bigorîne ama peşengtê jin de wê dikare bike. Mesela civak rûnê û pirsgirêka xwe nîqaş bike. Li gorî wê mesela xwe birêxistin bike ev êdî bi şevazên perwerde dibin, bi şevazên akademî dibin, bi şevazên em ça bêjin platformên wisa pir mezin, birê û konferans û bi şevazên saziyan dibe, komîte dibin. Yani pir şevazê wê cuda cuda heye. Lêberê yani civak em yani hedefê me çi ye ku di nav civakê de em jinolojî birêxistin bikin. Yani di nav jina de em jinolojî birêxistin bikin. Armancê me her mezin e. Gelek spas berez Armanc Sariya endamên destê berêwberî Komelgeya Jinanê Azadî Rojhilatê Kurdistan kejer boy ke mîwanê em bûn. Ez spas dikim. Bînar û bîseranî Freedom TV zor spasî ew dikim boy ke taw kate li bername legal em bûn. Ta bêgehiştinekî dubara her şad bin.